Paşmaweyên rûydana agirî ne li kempa Bacit Kendala. Careka dî awareyên Êzdiyên Şingalê ketine bi rûydaneka diya agirî. Menîfa Elyas jineka Êzdî ye. Ew şiya bi tinê her du zarûyên xwe qurtal biketin û bi çavên tijî rondik û destên tenî behsa destpêka rûydanê diketin. Zaro nivisî min hat em hayî zarwa kir. Em hatine ber dêrî ev derî me ve dikane girte dikanê nîvî ji dikanê çû hî derî me venebû. Buks û pehna heta zora derî me vebû. Me xwe qulûs kir û agirî ser me re çû. Ev awareyên ziyangeştinê dibêjin tîmên berevaniya bajêrî direng gehiştine cihê rûydanê, ev e jî bû eger ku xîvet pitir bihêne sotin û ziyanên madî yên zor bigehin wan. Belê xweşbextane giyan ib silamet bûn. Ev 90 rojî çadir şewitîne. Ev çadirê he tiştekî ji me re nekirin. Wextê dîtin çadir şewitîn lazime herîq anîbane li vê dirê danîbane. Wextê çadirek jî şewitî herîq hatba vemirandba ev çadir hemû neşewitî. Ew tiştekî xwe xelas nekirin. Em hemû di me'eredê dî mî şewitandinê ne. Yek serê xwe li me naêşîne. Yanî ne tiştek bû yanî ne tiştek bû ku me ti tiştî ew navê yanî ev teqrîben heşt sal e neh sal e em li vê dirê ne. Ya ka Karibin me vegerine wê dirê bila me vegerine wê dirê heke nikaribin jî bila van kampa ji me re ya bila cêgî me dî çêkin ya me bişînine derekê. Ji encamê vê rûydana agirî 14 xîvetên debil ji nav çûn ku yên 28 xêzanan bûn. Rêveberê Berevaniya Bajêrî li parêzgeha Duhokê jî dibêjît, li dî vekolînên destpêkê ev rûydana agirî ji egerê şortê karebê bûye. Hêvana me careke dîlber e va xîlalê va saetê dibê da carê heta sibahî. Yan vî cihî bû nîjîn ken ve yan bû cihekî dî em dest nîşan ken em dest pê bikin çi bikin li gel hewdiya kempê ev îdara kempê. Roj bo roj metirsî li ser giyanê awareyên Şingalê zêdetir dibît. Dawî car jî di rûydaneka agirî de bi egerê şortekê karebê 14 xîvet di nava kempa Bacit Kendala de Ethêne sotin û ji nav çin. Ev aware daxwazê dikem zîtirîn dem êm nehî bo qeza Şingalê berqerar bî da ku careka dî vegerine ser mal û halê xwe. Jiyar Mihemed Kursat News, Kempa Bacit Kendala Sinûrê qeza Sêmêlê.